Baş, roj baş. Gundekî heye ku navê wî Xanika Jêrê. Bi rastî di vê herêmê de du xanik hene, Xanika Jorê û Xanika Jêrê. Xanika Jêrê li ser navçeya Çinara bajarê Amedê ye û di dema ku ji bajarê Amedê ber bi Mêrdînê ve hûn çû li ser rê ye. Jê re dibêjin xanik. Li xanikê tiştekî şûnwarekî gelek gelekî ku me zêde behsa wê kiribû di rojên rabirdû de ew bû ku keleha Zêrzewanê, kêleha Zerzewanê li ser bû. Ama kela Zêrzewanê û li bin qûntara wî jî gundê yê xanikê. Li gundê xanikê Cahîd. Cahîd Caner xortekî 37 salî ye. Dema ku zarok bû bi xwe hesiya ku Qabîliyeta wî ji ser wêne çêkirinê re heye, li ser hunerê heye. Lê bi îsrar jê re gotin wela tu Cahîd vê ku tu mekteb bixwînî û pîşeyekî meslekî ji xwe re bi dest bixî lê ew bi dizî dizî jî wiha sûretan çêdikir ji xwe re. Tiliyên zêrîn Cahîd Caner Cahîd mal û menzelê te ava em niha li atolya te ne li gundê te ne. Bi rastî di gundekî de Û ew qasa sûretên wêneyên wiha profesyonel ku bi dest û tiliyên profesyonel hatine çêkirin, bi rastî ez ecêb mam. Yanî li gundekî, em niha li gundekî ne lê tu lê dinêrî ku perspektîfekî yanî kesekî ku gelek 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 perwerdehiya baş yê di warê hunerê de dîtibe ancak bikaribe van berheman çêke lê te îro çêkiriye. Di destpêkê de em dikarin wiha bi kurtasî tu hindekî behsa xwe ji me re bikî Cahîd kesên ku te nas nakin ka bêje tu behsa xwe bike. Avê ewilî hûn bi xêr hatin. Ser sera ser çawa re hatin. Ehlen ser çawa. Ez Cahîd im, Cahîd Caner. Vê ya tenaga min ji ji berê de ji zaroktiyê hebû. Yanî hîna nediçû mektebê. Min çav bir mirê xwe dikirim wan çizim mîzim dikirin. Min jî diçû min taqlîd dikirim çizim dikirin. Werê min renî ez xweş çêdikim. Ez çûm mektebê. Hîn min nû dest bi mektebê kir yanî. Hîna dîl bi xwe de min dibîrê ikiyê û çê. Yanî ji wê çaxa de bellî bû, wê tenega min hebû û ez pir zû dielimîm. Ez pir zû dielimîm te digot yanî berê sankî di hundirê min de di qafê min de qeydkirî yanî min çi çê dikirin min hemen qebra min jî dikirin min çi dinerîn min hemen çê dikirin. Yanî vê ya tenega ez vê vergiya Xwedê yanî. Yê wêneyan negot Cahîd ev çi wêneyên baş in tu çê dikî? Yanî navbera te û mamosteyê te yê wêneyan çawa bû ew çax wê demê? Rabû mamosteyê xweş bû wan jî rismên pir begem dikirin. Zaten min risim çêdikirin wer ji xwer dibirin, wer li dîwara dixistin, dîwara asmîj dikirin. Wan öğrenciya şer dikirin. Öğrenciya digot çima risimê me jî li dîwar tune, siv ê Cahîd lê ye. Be, dinya te çawa ye Cahîd, tu dinyayekî çawa de dijî? Mesela dema ku ez wiha li tebîetê li derdorê xwe binêrim, kesekî ku nezan be wêne çêke yanî resim çêke. Lê wextê Cahîd lê dinêre firqa min û Cahîd çi ye? Tu dema ku li perspektîfekî dinêrî û ha li dinyayê dinêrî, di serê te de ew şikil hema kopî dibe, çawa çêdibe? Ê resam zaten li ku here li ku birê here çavî yanî fotrafa gere bikişîne di zîhnê xwe di qafê xwe de qeyd dike. Îja zaten li mere li doxayê nere ya jî li risim nere mere li tuwalê nere mere eynisî çêdike. Resam yanî çavî fotoğraf makinesi fotoğrafa dikişîne yan sitmiş tuwalet dike. Bi perspektîf û bi boyaxê bi gulge işiq û hînî mere zaten risim jê dibin silasyonê çi yanî guz yan elgisiye. Halüsinasyon. Guz yan elgisiye. Bu were bi boyaxê me yanî guz yan elgisiye mere çêdike mere yanî üç de yanî gerçeğe yakın şekilde heya bi destê me tê em çêdikin. Cahit tu çi karê dikî yanî wekî din Belê, em dibînin ku tu hunermend î di nezera me de û van resmên şiklên delal ku te çêkiriye. Yanî di hûrgiliyê wî mesela her kes dikare resmekî, wêneyekî bi vê rengê çêke lê te sî dayê sî yanî hûrgilî tê de heye. Tu dema lê dinêrî tu lê dinêrî ku roj di kîja aliyê de em bêjin Roj vedaye tîşkê rojê çawa, tîrêjên rojê çawa hatiye serê, li ku derê sîma ye, li ku derê biriqiye hemî ev hûrgilî di sûretê te te de hene. Û te tu eğitimekî yanî perwerdeyekî vê yekê jî nedît. Na me eğitim nedî. Ev qabîliyetekê ji aliyê Xwedayê Teala ve ku Dim yeteneka Xwedayê dayî. Belê belê. Ji te re nabêjin Cahît ev karê beredaye, pere jê nayî û tu tu nikarî debara xwe pê bikî û zarokê xwe pê xweyî kî. Ka dev ji vî karê berde ji te re wisa nabêjin ya gundiyê te derdorê te. Pir dibêjin, pir dibêjin, pir gotinin. Ê ez derim li înşaata jî dişixulim. Ez er merda jî radikim. Car jî ez nikarim dev jê berdim. Ez li ku firsatê bînim, ez li ku boş bînim ez çêdikim. Avê te got gelek dibêjin divê tişkî boş ka tu çi jê dike ka tu çi jê fam dike divê yanî ve sanat e her kes jê fam nake zaten. Yanî îro dewlet geçmişan bi sanatê wan bi kulturê wan yanî tê naskirin. Îro sanata dewletkê tune be kultura wê tune be îlerde nayê naskirin jî. Tedrîsata te çi ye perwerdehiya te eğitima te yanî? Eğitima min min ortaokul xelas kir lîse min dişardan xwend. Yani te lîse jî dişardan qedand. Te ji derve xilas kir. Ez ketim sinava jî YGS min qezenc kir mehnetî jî ez neçûm min nikaribû çima. Min got ez mektebê bixwînim 4-5 sala sêlekê birçî min. Cahît sed heyf û mixabin yanî xwezî ku te zû yanî zûtir li te haybûna û firset bihatana ber deriyê te yan jî tu mesela bi qabîliyet û yeteneka xwe Te bikaribiye xwe temamê wextê xwe û zemanê xwe bida ser vê yekê ji bo ku tu îro belkî hunermendekî navdar bû li cîhanê wek kurdekî ya xortekî kurd. Heyfa te bi te tê yan na? Wele bi rastî vê min heyfa min pir bi min pir bi min tê. Gerçekten jî yanî wextê ji zaroktî ji yanî îlkokulê, lîsê ez biçima unîversîteyê min xwe geliştirmî jî bikira yanî ez bi xwe bawer im îro di Tirkiye de ez ê navê min bi deng ba zaten. Yanî çunkî ve em eğîtimayê nediyê ez çê dikim. Ez firsatê zev dikim ez çê dikim. Zemanê min jî tune ez dişoxilim yanî ji bo zaroka. Li ku boş min ez çê dikimê. Yanî destê min jî cana kurelmî dibe wextê min sürekli sira biçe. Zarokê te de dijî ew qabîliyet heye te wan dibînî yan? Zarokê min ez rê wan jî didim. Ez min li jêr jî min li hewşê jî min diwar resmêk çêkir. Ez wer hûn jî cîçekê çêkin û hûn jî mesela kevirkî çêkin ez min bira bielimin. Ez rê wan jî didim. Ê hinka heye, ê hinka tune zarok in. Cayî dibe tiştê çû nede dû xilas. Erê tiştê çû. Lê tu gihiştiyî niha mesela te diye Rûdaw hatiye li mala te li atolya te bi te re hey peyvînê dike li ser hunera te. Em gihiştine te. Ji vir pê de niyeta te heye tu çi bikî? Ê wele ka ji vir pêvtir ez vê meseleyê wek berê dewam bikim. Ez ê înşaata bişoxlim. Ez ê li ku boj min ez têm malê ez ez boj dimînim ez ê risma çêkim. Tu naxwazî bang bikî bêjî Werin min nas bikin, firset bidine min ji bo ku ez vê qabiliyeta xwe pêş de. Ez firsata dixwazim, ez nizanim ka wê çawa firsata bidin min, rêya wê çawa ye. Heger tu dixwazî bang bikî, ez ê bêjim Mucahîd, kerem ke li kamerayê binêre. Ji mezinên me re, ji siyasetmedarên me re, ji dezgehên me yên hunerî re bangawaziya xwe tu bikî. Kerem ke tu çi dibêjî ji we re? Yanî min ji ewil digot ey tema min divê îşa tune ez rê û dera nizanim ez nizanim yanî bi çawî ez ê ew ê destê xwe bavên me çawa binyardim cî yanî ka di bin binya kultur baqanlixî wan de îş mişik hebe ez dixwazim ez bikim. Mala te ava gelek kêfxweş bû Cahît mala te ava ji bo qebûlkirina te. Cahît gelek gelek bi qabîliyet e û kesekî bê perwerde hewqasa di warê xwe de mezin bûye û kemiliye û van hûrgiliyên ku li ser sûretê xwe ke bi rastî li ser tuwalên gelek hunermendên navdar jî mirov namîne. Spasiya cenabê wî û malbata wî dikim di atolya wî de me wî ziyaret kir serdana wî kir. Me Cahîd bi we da nas kirin beja wezîfe li ser milê me niha li ser milê we ye. Kesên ku kesên hunerhez, kesên ku bikar bin firsetan bidine Cahîd li gundê Xanika Jêra li ser bajaroka Çinara bajarê Amedê li benda we ye Cahîd. Gotin li stûdyoyê.